Hîşam gencekê xelkê Akrê ye. Salane di nava werzê havînê de bi rêya firotina van berheman ewî derfeta karî bi dest kevît. Li ser rêyên tevî havîngeh û cihên geştyarî li Akrê van genc û lawan bazariyên vekirîn ku tê de ew berhemên sirûştî û xomaliyên vê deverê bi geştyaran re difiroşin. Hatina geştyar me geleka baş e nisbet genca û em ke genc exlebî gencê di Akrê zistanê bê kar in. Bes havînê derfeta karî bi me zor bît. Ez ke weko gencek helê karî bo min havînê peyda dibin ez tê xomalî difiroşim. Em werzê zistanê de bê kar in. Yanî çi kar nîne genca am. Bes gel werzê havînê û hatina geştyara bo sîpê Akrê û Akrê am derfeteke karî ya baş bo me hemiya peyda dibît. Di hember derfetên peydabûyî de aborînasek de diyar kirin ku eger bihêt û li Akrê projeyên mezin yên geştyarî bihêne encamdan dê gelek zêdetir ji hejmara heyî genc û law mifadar bin. Eger me bivêt em îstîfadeyê pitir li geştyarî bikein, lazim e hindek tişt bêne dirustkirin an encamdan li Akrê, bo nimûne şarêyarî, mol, motêl, hotêl, pitir dê em îstîfadeyê li geştyarî bikin, hera tovî ji di gencê me pitir îstîfadeyê li van geştyarî ket. Li gor amarên tomarkirî, di niha de li Akrê heta 2000 gencan li nava van havîngehan û cihên geştyarî û guzarî de yên bûyne xwedan kar û eva henê bi destkeftek baş dihête nîşandan. Li vîna peydabûyî ya geştyarî li Akrê ji bilî ku derfeta karî bo gelek genc û lawan ya peyda kirî, di aliyekî dî jî dayê wekirî ku bazarê berhemên sirûştî û xomalî di nava van bazaran de germ bibîtin û bi hesanî bihêne firotin. Arî Husên Kurdistan 24, Akrê.